Jîne bikaribin bi rêya wan sinûran bînin nava Iraqê û hejmara çekdarên xwe nava Iraqê zêde bikin. Ew wêneyên a niha dibînin demekê beriya niha hatine wênegirtin. Hêzên Iraqî li sinûrê parêzgeha Enbar di pêşveçûnên berdewam de ne ji bo ku bikaribin Ji bo ku bikaribin wan deverên ku li jêr kontrola DAIŞ dane bi taybetî li parêzgeha Enbar kontrol bikin. Di wêneyan de xuya ye ku şer berdewam e ji ber ku dumanek gelek tê dîtin. Û xuyaye jî di wêneyan de ku pileyên germayê jî li wan deveran bi awayekî berçav bilind bûye û herwiha domanek di asmanê wê deverê de dihê dîtin ku diyar e di niha de şerek xurt li wan deveran heye. Belê wekû ya diyar kameraman dixwaze ku dîmen hêj bi awayekê giştgîrtir nîşan bide. Dumanek zêdetir yaxud duman bi awayekê giştî di nava bajêr de tê ku ev jî vê yekê nîşan dide şerekê giran li wê derê çê dibe. Ew şerê giran jî wekû ya diyar bûye sedema şewat û domanê di nava bajêr de. Belê bîneran wekû di demên borî jî de me amaje pê kirî ku Kontrolkirina Felûce rasterast Heyder Ebadî fermandê hêzên çekdar yên Iraqê serperiştiya wê dike. Du rojan beriya niha xwe seredana baregehê operasyona kontrolkirina Felûce kir ji bo ku bizanibe plana kontrolkirinê çawa birêve diçe. Herwiha hêzên Iraqî jî amaje bi vê yekê kirin ku Wan bi awayê paraşût hejmareke berçav ya serbazan avêtine xwarê ji bo ku di nava bajêr de şer bikin. Ev jî hejmarek amêr û keresteyên serbazî yên hêzên artêşa Iraqê ye ku dixwazin li dema ew cihên tên kontrolkirin bikaribin li wan deveran çeperên xwe qayimtir bikin ji bo ku bikaribin pêşveçûnên pêş di pêşveçûnên xwe de berdewam bin. Belê dê vegerim ser vê yekê ku hejmara kinciyên Felûce di navbera 60 bo 90 hezar kesî de ye. Ev dema zêdetir ji du mehan e ji aliyê hêzên Iraqî ve dorpêç xistine ser bajarokê Felûce. Ku DAIŞ di sala 2014 de kontrol kir. Herweha bi sedema wê dorpêça ku hêzên Iraqî xistibû ser wî bajarokî, hejmareke saziyên mirovî daxwaz kir ku ew dorpêç bê ragirtin ji ber ku rewşa xelkî nava Felûceyê de ne baş e. Ev jî piştî wê yekê hat ku hejmareke reporteran yaxud rojnamevanan raport li ser rewşa mirovî ya xelkê Felûce çêkiribû ku bi sedema birçîbûn û nebûna amêr û amrazên jiyanê rewşa wan pir giran bûye. Di niha de jî hewl tê dayîn ku ew bajarok Bê kontrolkirin ji bilî wî bajarokî tevayiya ew deverên ku ser bi parêzgeha Enbarê ne bên kontrolkirin. Hêzên Iraqî hêzên artêşa Iraqê di berdewamiyê de ne ku bikaribin wan deveran kontrol bikin. Herwiha Hêzên Iraqî ji bilî ku bi awayê bejahî pêşveçûnan dikin, di heman demê de jî bi rêya asmanî balafirên Iraqê êrişên asmanî li hemberî çekdarên DAIŞ bikar tînin. Belê bîneran ew wêneyên aniha hûn dibînin wekû ya diyar e piştî ku hatiye kontrolkirin hêzên artêşa Iraqê alaya Iraqê li ser wan deveran çeqandiye danaye wek amajeyekê ku hêzên Iraqî ew dever kontrol kirîne. Wekû ya diyar di dema ev demek zor e ku hêzên Iraqî amadekarî kirine ji bo ku bikaribin tevahiya parêzgeha Enbarê ji çekdarên DAIŞ'ê paqij bikin. Belê bîneran ew dîmenên a niha dibînin dîmenên rasterast dîmenên zindî ne ku ji aliyê tîma rojnamevaniya NRT Erebî di operasyona kontrolkirina Felûce de ku ji we re tê veguhastin. Di demên borî de artêşa Iraqê wekû ya diyar amadekarî kiribûn ji bo kontrolkirina wê deverê. Di niha de jî wekû ya diyar ku li derdora wî bajarokî hejmarek cih kontrol kirîne و her wiha di hewl dane ku bikaribin deverên zêdetir jî kontrol bikin ev operasyon rasterast bi serperiştiya Heyder Ebadî fermandê hêzên çekdar yên Iraqê birêve diçe ku di heman demê de jî serokwezîrên Iraqê ye. Ew bi xwe serperiştiya vê operasyonê dike beriya yaxud rojekê piştî destpêkirina operasyonê jî wî bi xwe seredana baregehê fermandê operasyona Felûce kiribû ji bo ku bikare ji bo ku bizanibe ku plana şer û kontrolkirinê çawa birêve diçe. Hêzên Iraqê hejmareke berçav ya serbazên hêzên Iraqî di wê kontrolkirinê de beşdar in. Ev dîmenên hûn dibînin bi awayekê rasterast ji we re tên.